Bi bipêşketinê dosyê bidin. Ma dosya hereketa Gulhundrû li Ewropa dijiyane. Niha ev warê cîhanî ku bi vî rengî yanê ev şeraya ku belav dibe yanê mixabin yanê rewşek wisa xwe derdixîne pêş. Niha ji bo Rojhilata Navîn rewş çawa be? Yanê ev rewşa cîhanî li ser Rojhilata Navîn bandorê wê çi û bandorê Rojhilata Navîn jî li ser derdor çawa ye? Ji ber ev uqubatê yê iqtisadî li ser Îran dihêle ku Îran hîn bêtir bi yanî bi Tirkî meşgûltaj be. Ji bo ku dibêje xesîl el emwal e, ji te perê xwe spî dike ji bo ev yanî uqubatê iqtisadî ji bo ku li ser xwe karibe sist bike yanî derbas ke. Îsraîl li ser NATOya Rojhilata Navîn dixebite. Bi dewletê Xelîc re, dewletê Erebî re, dewletên ku yanî hebûna Îsraîlê qebûl dikin. Û heman demê de jî tevî kî li ser yanî dîn bi rêbazên gelekî paşverû ji bo siyaseta xwe bi kar tîne. Îran uqubat li ser wê hene. Ev e yanî pir ew ev ev mijarekî pir muhim e yanî ji bo ji bo dewletekê. Ew herêmî yanî bajar bajar xwe rêxistin kirin, meclis meclis yan jî welhasil grûpên yanî ji hev cuda ne, ne meclis. Çareserkirina pirsgirêka Kurd ji bo Tirkî pir rewşekî ew yanî ne yanî nikare jê bireve. Ev dem hemû gerek li hemberî vana di nava hemleyê de bibe. Alî de karê we li gor nêrîna min gerekî Yanî hîn xurtir be. Ez nabêjim çênebûn. Çêbûn. Xebatên we gelekî baş jî çêbûn. Hemleyê we pir baş çêbûn. Tekoşînekî we baş jî çêbû. إن الثورة بدأت في روجافا لذا يجب حماية وتطوير للارتقاء بهذه الثورة ولأن الثورة حدثت في منطقة روجافا وشمال وشرق سوريا ذلك سوف يواجهون المجازر العامة وحملات الإبادة. الوضع التنظيمي بشكل عام هناك تحسن في العمل التنظيمي وتعقد الاجتماعات الواسعة من أجل آلية تفعيل أعضائها بالإضافة إلى وضع برامج وخطط شهرية. الاتحادات التالية لعدم حضور الاجتماعات الشهرية: اتحاد الأطباء، اتحاد الصيادلة، اتحاد المهندسين القامشلو. النساء وقطع المياه والحصار المفروض بشمال وشرق سوريا كلها مرتبطة ببعضها البعض.